Lê beriya her tiştî ev herêm bi rastî bi xwezaya xwe, derbasiya xwe, dîroka xwe bihişta rûyê erdê ye. Ev bihişt dibê neyê talankirin ji bo berjewendiyê em bêjin hinek dewleta û hinek kesa û hinek fîrma. Gelê herêmê dixwaze welatê xwe biparêze, dixwaze xwezaya xwe biparêze, dixwaze em bêjin erd û asîmanê xwe biparêze. Eger ev termal bê çêkirin, ev jeotermal santral bê çêkirin, her çend li ser plan û proje wekî însanî masûmane tê xuyan lê ne wisa yê. Mînakê viya dinyayê de gelek in. Li gelek jiya em bêjin avê germ derdixin wek bi ekolojîk bi kar tînin wekî ji bo germkirinê û ji bo sereyan bi kar tînin lê ev der ne wisa yê. Ev xebat ne wisa yê ku tenê ava germ derxistin nine, plan û projeyê hatê çêkirin ew madenê ku derkevin, ew mînarerê ku nava avê derkevin ew ê zerarê ku zerar û xesarekî mezin bidin xwezaya vî herêmê. Miletê herêmê jî wekê mafê gerdûnî û îrada bi xwe bi kar tîne, naxwaze em bêjin herêma wî bê talankirin, herêma xwe diparêze û em bêjin xwezaya xwe diparêze. Ez bawer im sîstem dixwaze di hinek tehrîbat di vê aliyî de jî li ser vî gelê herêmê bike. Ev jî ne însanî ye, ne olî ye. Wê tehrîbatê mezin di olê de bê çêkirin, di xwezayê de bê çêkirin, di civakê de bê çêkirin, ji pêşeroja civakê de bê çêkirin. Gelê herêmê jî mafdar e ku mafê xwe biparêze, xwe biparêze.